Çi bû delala min? Ev çi halê te ye? Bavê min dîsan xirifiye. Na na hêj û aqil avêtiye. Dixwaze min bi doktorekî re bizewicîne. Ev çawa çê dibe? Ku mirov nexweşê nexweşiyê be û piçek aqil di ser wî de nemane, normal e. Dibêje qey qeza xwe bide doktorekî wê doktor ji ber serê wî ranebe. E ji ber vê yekê ew bi doktor re bizewce wê hê çêtir be. Ji ber ku wê di nav jiyê wî jî dernekeve. Ez bimirim jî ez ê nehêlim ku te bidin yekî din. Heydê heydê xwe ji vir bidin alî. Wexta mêvan bên heydê. Ez gavek din jî paş ve neavêjim. Keçame! Keçame! Wey bavê te û demariya te tê. Ku pirsa te kir ez ê bêjim tu mamosteyê muzîkê yî tamam. Tamam, Paş ve tamam. van notê hanê jî. Keçame! Keça eh! Keça min! Eh, wexta Mîsa û kurê wî yê ku nû bûye doktor bên. Eh, ev xort ye. Mîrza ev xort mamosteyê muzîkê yê keça te ye. Ha, pir baş e. Tu jî bi ser çavê xalê xwe re hatî Mîrza. Mîrza ez rêz û hurmetê xwe pêşkêşî we dikim. Ez hêvîdar im ku saeta we di cî de ye. Çi cî de ye lawê min na na ez nexweşekî belengazê Mîrza qet ne baş e. Rojê çar cara dikeve sikratê û heşt cara bi hêş û aqil davêje. Ev ê rast bêje ma şekir bi min re heye kolesterol, bawesîr, ekzema, romatêz, domatêz ev û hene. Derî lê dikeve, heqer bilê derî mêvan hatin. Xorto, tu jî dikarî li vir bimînî ah. Mêvanên me ji bo merivatiyeke nû tên. Eh, tu jî li vir bimîne û şahidê vê bextewariyê me be. Baş e, ez ê jî şad û bextewar bim. Eh. Hatin! Wey! Em hatin bir Mîrza. Ez bi hatina we Neyê bi Thomas West. Ez rûmeta Tu dibînî Mîrza. Em min jî hê. Bextewariya me. Lê hûn jî Qetiya ku tu bi me dikî Mîrza. Bo ku tu bawer bikî. Ji te dixwazim pêşwaziyê li me bikî. Ez nexweşekî belengaz Vay de Toma xwe bide pişt tu jî peyva xwe bêjim. Bavo, ez bavê dest pê bikim. Erê kurê min erê. Tamam bavo, tamam. Mîrza, ez hatim cenabê te wekî bavê xwe yê duyem qebûl bikim. Rêz û silavê xwe ji cenabê te re pêşkeş bikim. Hem jî bavekî wiha dibê ez eşkere bêjim ku ez bavê xwe bêtir deyndarê wî me. Bavê min bû sebeba ez bêm dinyayê. Lê tu wekî law min hildibijîrî. Divê wî min qebûl bikira. Lê tu bi dilê xwe min qebûl dikî. Ji ber vê yekê ez îro hatim rêz û silavê xwe ji cenabê te re pêşkeş bikim. Bijî zanîngeh. Çi mirovên jîr û zana ji wir derdikevin haya me jê tune ye. Bavo, min baş got ne sa? Erê kurê. Hadi keça min, tu jî silavê bide Mîrza. Wî. Bavo, ez wê maç bikim. Erê kurê. Tamam bavo, tamam. Xanim, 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 ah, xanim çavên baş nabînim. Xanim, Xwedê tiya dibîne berfê lê dibarîne. Bele her sifetê xwesiyê li te nekiriye. Ya ku tu pê re dipeyivî ne jina min e, keça min e. Keça te ye? Bêmradê çi xweşik e jî he keça te. Xanim xan qurro laş nav dest û piyê min derkeve. Xanim Xwedê tiya dibîne berfê lê dibarîne. Bele her sifetê xwesiyê. Law pê bigire heta jina min tê. Qurro law ana kes tune. Bi min bigire. Ew li kû ye? Tu hinekê xwe ragirî ew ê bê. Bavo bavo ez hinekê xwe ragirim wê bê. Erê kurê min spasiya banûyê bike. Gotara ku te jê re amade kiribû bêje herdê Tomo. Tamam bavo tamam. Banû! Banû nekir nezîde. Çawa ku peykerê Memnûn bi ronîkirina tîrêjê rojê re dengekî harmonî derdixe, her wiha ez ê jî bi dîtina tava bedewiya te heyecana vejînekê bi xwe re hîs bikim. Û wekî kulîka berberojê ku her tim berê xwe dide tava rojê, wê dilê min jî ber bi wan çavê te yê wek stêrka va bizivire. Ez bavê te me. Bavo ji kurê te re her der taşt e. Daxwaniya. Bavo tu tirsî. Na na bavo ez tiştekî bi te nakim tu bavê min î. Feyda xwendinê jî ev e. Mirov hînê peyvên çi xweş dibe. Ê tu çi dibêjî ji bo vê yekê re? Mîrza ez dibêjim ku Mîrza gelekî xweş kir. Lê doktoriya wî jî wekî zimanî wî xurt be wê kêfxwe Nexweşên wî jî were. Helbet ku bi vê awayî tedawî jî bike, mirov wê jê re heyran û heşmetkar be. Mîrza, tu dibînî ku her. te ye. Ji bo ku lawekî te yê wisa heye divê tu gelekî bextewar bî. Mîrza, ne ji ber ku ez bavê wî me, lê ez dikarim bêjim ku ez ji kurê xwe pir hez dikim. Bavo, ez ê xwe biperitînim ha. Û kesên ku wî nas dikin jê baş xeber didin. Bi awayekî serketî xwendina xwe temam kir. Ez gelek kêfxweş bûm. Mîrza, Ji kerema xwe re ji bo mêvana stranekê bi keça min bide gotin lo. Ji xwe ez jî li benda destûra we bûm. Ji bo ku ez û Bano û pereyek biçûk pêşkêşî wê bikim. Û min jî xwestibû ku ez û Bano rastî jî û pereyekî piçûk pêşkêşî wê bikim. Eh. Kerem ke, beşa divê ku tu bixwînî. Ez bixwînim? Ji kerema xwe re nebêje ku ez nizanim. Ji min re bihêle ez nîşanî te bidim. Ê ristên wê xweş in. Tu rastiyê bixwazî operayekê biçûk e. Divê du mirov bavêje ber hev ji ristên serbest. Ku eşq û mecbûriyet dikare bi du mirova bide gotin. A, ê pir baş e. Belka em guhdar bikin. Delale besani besa Erî besa ve şuazar Divê ez jî bijîm yan jî bimrim. Tu halê min dibînî, xemgîn û sermest im ji ber van hezirên dawetê ku tu jî dibînî ez dikarim çi ji te re bêjim. Wey! Min bawer nedikir ku keça win wisa bi rehetî karibe notayan bixwîne û bistirîne. Gelo dibe ku evîndar wekî her kesekî bextewar be? Te dilê xwe ji min re veke, di dilê te jî re ciyek jê re hebe. Erê canê min, ez ji te hez dikim. Ez jî. Ez ji te hez dikim. Ez jî. Sed carî bêje, bêzar nebe. Ez ji te hez dikim, ez ji te hez dikim. Ez jî, ez jî. Baş be! Lê sed heyf mixabin ku bavê te dixwaze te bide vî dewarî. Bila ez bimirim, ji axa sar re bim, dêwra ku ez bikim. Ha, baş e, pir baş e. Ê lê bav çi bêje ji bo vê yekê re? Tiştek nabêje. Çima qey tirbizot e? Ev çawa bav e ku bê rêzalekê bi çavên serê xwe dibîne hê jî dengê xwe nake? Ax xweş divê ya min. Êdî bes e. Ev komedî hem wê bibe mînakeke pir xirab. Ka wê kaxizê nîsanî min bide. Ê ka ew hemû peyvên ku we gotin li vir ji notayê muzîkê pê ve tiştek din tune ye. Ma tu nizanî ev serê çendeyekê û silekê lê hatiye peydakirin. Peyvan di bin notayan de dixwînin. Ya! Pir baş e. Tu di ser çavê xalê xwe re hatî Mîsa. Me ev opera te nedîte wê baştir bûya. Min xwest ez kêfa we bînim. Tiştên ne li wê qet kêfa mirov naynin. Biteqize! Biteqize! Mîrza! Aha! Ez jina min jî hat. Cana min. Aha! Lawê Mîrza ev e. Tamam. Jina wî hat. Jina wî hat. Jina wî. Baba, baba jina, jina wî hat. Baba. Xanim, xanim xwedê çiya bîne berdê lê dibarîne. Bele heq sibetê xweziyê li te nekirine. Lewra mirov di riyê te de. Mîrza bi dîtina te ez gelekî kêfxweş bûm. Lewra mirov di riyê te de. Lewra, lewra mirov di riyê te de. Babo, lewra. Ê xanim xwedê îmajê te dê te. Ta peyva min da rî. Tiştê ku min ê bigota dema tê heşê me. Tomo! Tiştê ku tê bigota bila bimîne careke din kurê min. Bavo, ez dibêjim tiştê ku ez bibêjim bila mîne careke din. Erê kurê min. Hedê keça min, tu jî destê xwe bide Mîrza û sond bixwe ku tu wî ji xwe re wekî mêr qebûl dikî. Wî bavo! Wî qut zilqut çi ye? Tu dixwazî çi bibêjî? Bavo, tiştên wiha bi ecele çênabin. Qelebe dev bi dev naskirinê bide min. Tu ji me bipirsî Banu, ew hemû îsê ku tu dibêjî zû dane di min de bi cî bûne. Hewce nake em zêdeyê xwe ragirin. Her çend te ew qasa cilê bikî jî Mîrza, niha cihê ku ez wek te bikim. Tiştê ku tu dibêjî gava hûn zewicîn wê hêdî hêdî ji ber xwe bibe. Avo, ez hêvî û rica ji te dikim hinekî demê bide min. Zewac zincîrekî wisa ye ku divê mirov tu carê dilekî bi darê zorê pey ve girê nede. Eh, heke mafê wê binpê nebe ez qebûl im. Heke binpê bibe red dikim. Tu beleheq berbayê gotinê wî ketî. Mîrzayê biçûk hêno fakûlte qedandiye. Tu çiqas sîngekî bikutî ew ê tûrekî pê ve bike. Mîrza, belkî dilê wê li ser yekî din de ye. Ez li şûna te bime min qet israr nedikir. Min dizanî ku min ê çi bikira. Ez dizanim ku tu dixwazî çi bêjî. Êdîn keçin weke nizanin rêz û hurmet çi çi ye. Lê dijî daxwaza bavê xwe disekinin. Gelî Mîrzayan, ji ber vê minaqeseyê beredayên min biborin. Hin kes jê nexwarin ji bo berjewendiyên xwe yên şexsî zewaca wek bazirganî bi kar tînin. Van rojan zimanê te pir dirêj bûye. Tu dixwazî bi van gotinan çi bibêjî? Ji tiştekî min gotiye pê we. Ez dikarim çi bêjim? Te ew qasî çortî ku mirov nikare tehamula te jî bike. Guhdarî bike. Bêsî paşê vê yekê tune ye. Ya di nav çar rojan de bi mîzana bisewcî yan jî ez ê te bişînim ber golka. Mîrza! Em jî diçin Mîrza bi destûra te ve di Tomo. Erê wele bavo em herin. Ev keçika hanê pir zor e. Bi Xwedê wê orta avînê erdê beyar bi te cot bike. Mîrza Mîrza hela ez kerema xwe lo hela li min binêrin ka rewşa min çawa ye. Ka were Mîrza were. Mîrza tu were ez zavê xwe ra ser vê derê xwe dirêj ke. Xwe dirêj ke. A vir da vir da. Hêdî hêdî dewa te cîşka da. Hadi Tomo, tu ji destê wî bibire. Ka wî ji bo rehjana wî fikra te çi be hadi Tomo. Bavo, rehjana Mîrza qet ne wekî ya mirovekî normal e. Baş e. Ji bo ku mirov nebêje hişk e mirov dikare bêje hinek hişk lê dide. Pir baş e. Bi şûnda dehf dide. Pir baş e. Rehjana wî bê ser û bê ber lê dide. Baş e. Ha, bavo ev jî di fatireşkê de nîşaneya nexweşînê ye. Pir baş e. Bavo, bavo zêde pif neke. Wele viya biteqe em ê di nav rêxê de bimînin ha. Na na, dixtorê min got keseba min ne sax e. Ê ew jî rast e. Bêguman her tim goştê ga bi te dide xwarin. Na na, goştê ga mêşê bi min dide xwarin. De hege oxir be Mîrza, heta çareke din. Hadi tamam. Ara baba teqekî. Mîrza bi şeref ev peyva dawiyê te rast gota. Ha ga ha gamê. Ey baba.